Ji bernameya Pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû him jî bi pirsê nû. Ji xwe wekî her car jî em daketin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em pirsê pêşbirkê jî ji wan bikin. Wekî her tim jî pirsek menî destpêkê heye piştre sê pirsê duyemîn tên. Dema te xweş bi xalo. Dema te xweş be ser çava ehla we sehla ser çava. Çawa yî rewşa te çi? Walla derdê hemû sax bin Xwedê te bêhre Xwedê te hezar salî bike. Bê sax bi xalo destpêkê em te nas bikin. Ser serê min navê min Xelef e. Tu ji Dirbêsiyê bi xwe yî? Na ez serê Kaniyê me. Ser çava xalo. Xalo ji xwe berê te li vê dera hanê bû tê her ku? Ez ê biçime malê. Mala me. Baş e. Xalo ji xwe pêşbirkê em dixwazin pirsê ji te bikin. Pirsa me nî destpêkê dibêje sala derbasbûyî weke niha berxwedana dîrokî li bendavê çêbû. Ev bendava hanê navê wê çi bû? Bi erebî navê Çedê Tişrîn e. Belê tu bêjî bendava Tişrînê. Bendava Tişrîn. Ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwenî duyemîn jî bûn. Pirsa menî duyemîn dibêje kîjan tiştê gi ti carî xera nabe? Yanî ew xwarin tê xwarin kîja tiştê gi ti carî xera nabe? Tu zanî di. Ew tê xwarin. Erê erê. Tiştê xera nabe we. Çiqas mîn xera nabe? Wala hingiv xera nabe. Tu dibêjî ew e. Wala ez bêm hingiv e xera nabe. Heger tişkîn rehetî heye dikarim min çend heva bi siya çara bêjim yê navê yekê bêjim ez dikarim bêjim. Heger ev bijî ji xwe ev e. Ê di ser ve hanê disekin. Erê. Belê xalo ji xwe bersiva te rast e. Ew hingiv xera nabe. Ji bona te jî em dibêjin pîroz be. Tu bi me re bi ser ket. Carek din jî pîroz be, saeta te xweş be. Sax be, ser serê min, ser çavê min xwar zê ehla we sehlen. Dema te xweş bi xalo. Dema we jî xweş be, ser sera û ser çava. Gelkî bi xêr, ya ehla we sale. Çawa rewşa te çilo ye? Wela elhemdulillah. Pir xweş û pir baş û dixwedê û elhemdulillah û şikir. Xwedê bike. Xalo destpêkê min te nas bikin. Xalid Hebîb. Ji Dirbêsiyê bi xwe ye? Bajarê Dirbêsiyê bi xwe me e. Hara Îstîr e. Belê ser çava. Tu li vê dira kar dike? Erê Xwedê avayê dişxulin. Xwedê qewetê bide te. Sax be Xwedê ji te razî be. Xalo pêşbirkê em dixwazin pirsa xwe yekemîn jî ji te bikin. Pirsa me dibêje sala derbasbûyî wekî niha Berxwedanek dîrokî li bendavê çêbû. Navê vê bendava hanê çi bû? Bendava Seda Tişrînê. Bendava Tişrînê. Tişrînê, e. Belê, ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwenî duyemîn jî dibin. Pirsa me dibêje Eyşê Şan li kwî de koça dawî kir? Kîja bajarî? Ez zanim ew bi xwe. Wallah veya nas nekirin. Nas nake. Bî ew berê li ji Kurdistana Tirkiyê bû te nas kir. Em navê bajar dixwazin. Navê bajar. Koça dawî ku bi Diyarbekirê bi. Nizanim wallah ez veya nizanim. Temam xalo saeta te xweş be. Ser çavê min ya ehla û sehla ser çavê min hatin gelkî bi xêr. Dema te xweş be. Te çava li ser. Çavê rewşa te çi? Baş e sax be çavê min. Halo destpêkê min te nas bike. Hemed Dirbêsiyê me. Navê min Hemed e. Ser çava xalo. Xalo ji xwe pêşbirkê em ê niha jî pirsa xweş te bikin. Pirsa me dibêje sala derbasbûyî wek niha berxwedana dîrokî li bendavê çêbû. Li sedê çêbû. Navê wê seda hanê çi bû? Seda Tişrîn. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwenî duyemîn jî dibin. Pirsa menî duyemîn dibêje, Eyşê Şan li kwî de koça dawî kir? Ez bêm belkî li Tirkî. Em navê bajar dixwazin. Li kîja bajarî koça dawî kir? Nas nake? Diyarbekir. Nizam valla. Valla nizam. Giran. Nas nake? Na. Giran. Saet xweş xalo. Çaval sala. Çawayî xalo? Seçava, seçava xwarzê selamet, ehla we sahlen. Em destpêkê te nas bikin. Mihemed Îso. Ser çava xalo, tu ji Dirbêsiyê bi xwe yî ne? Na, ez ji gunda me. Ji gund e. Kîja gund? Tirbe. Ser çava xalo, ji xwe di ser erebeya xwe jî kar dike. Karê te çilo ye? Wallah tu sax bi Xwedê karê me taban e. Va em tên bi Xwedê kar taban e. Şixul zeîf e. Yalla Xwedê qewetê bide te. Xalo pêşbirkê em dixwazin pirsa xwe ji te bikin. Pirsa me dibêje sala derbasbûyî wek niha berxwedana dîrokî li bendavê hebû. Navê vê bendava hanê çi bû? Bendava Tişrînê. Belê bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemîn jî bibin. Pirsa me dibêje pileya germahiya laşê mirovan a normal a tebîî çiqas e? Wela xwarzê li gorî qenaetê min ez ê 37 ê. Te qest dike 37? 37 înşallah. 37 a germa tebîî 37 ê. Belê xalo ji xwe her du bersivê te jî rast bû. Tu bere bi ser ket. Ji bona te jî em dibêjin pîroz be. Ser çava xwarzê selamet sax be ser çava dest ser çava la ser. Carek din pîroz bi xalo. Saeta te xweş be. Ser çava xwarzê selamet sax be ser çava ser çavê me selamet. Çawa ye? Ez baş im, tu çawa ye? Baş im gelekî spas. Destpêkê em te nas bikin. Heval Kîfahil Efendî. Serçava, ji xwe niha jî pêşbirkê em dixwazin pirsa xwe jî ji te bikin ya destpêkê. Pirsa min ê destpêkê dibêje sala derbasbûyî weke niha berxwedana dîrokî li bendavê çêbû. Navê vê bendava hanê çi bû? Sed Tişrîn. Tu dibêje Sed Tişrîn. Belê ji xwe bersiva te rast e. Em derbasî pirsa xwe nî duyemî jî dibin. Pirsa me dibêje Eyşê Şan li kû de koça dawî kir? Li Ezmîr. Tu bersiva xwe tekîd dike? Belê ji xwe tu bi me re bi ser ket, ji bona te jî em ji te re dibêjin pîroz be. Saeta te xweş. Ev jî diyariya te ji Dirbêsiyê FM. Carek din pîroz be. Saeta te xweş û mala te ava. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê dera hanê jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî bû. Niha jî bû dema diyarkirina pirsan him jî li kêlek wê bersivê jî em ji we re diyar bikin. Pirsa me nî destpêkê digot, Sala derbasbûyî weke niha berxwedana dîrokî li bendavê çêbû. Navê wê bendava hanê çi bû? Ji xwe navê wê bendava Tişrînê, bendava berxwedanê her wiha em dikarin bêjin jî bendava şehîdan e. Pirsa me nî yekemî jî digot, Eyşê Şan li ku derê koça dawî kir? Ji xwe ew li Îzmîrê koça dawî kir. Eyşê Şan ew bi xwe Stranbêjeke navdar ya Kurd e gê di muzîka Kurdî de cihekî girîng digirt, her wiha di hîjdê berfanbara 1996 an li Îzmîrê wefat kir. Pirsa min ê duyemîn jî digot, Kîjan tiştê ku tu carî xera nabe? Tê xwarin lê xera nabe. Ji xwe ew hingiv e. Pirsa min ê sêyemîn jî dibêje, Pileya germahiya laşê mirovan ya normal çiqas e? Ew bi xwe 37 pileya germahiyê. Guhdar û şopînerê me li vê dera hanê jî me pirsê xwe Li kêlek wê bersiv jî ji we re diyar kir. Em ji we re dibêjin bi xatirê we.